شاندا دم پارتیا امرالیه حتی نها هشمارک جوین انجام دانه لگل پارتیین سیاسیین ترکیه جوانجی پارتیا پاشاروژه سروک پارتیا پاشاروژه آمده ایدن آلتاج یک جوان کسان بو کد جوین ده آمده بو نهاج آمده میوانه منه برای افده ما باش بس فاصل میوانه رو داوینه ده جوین لگل دم پارتیه ده چه هاته بحث کرن؟ از جدیه سلام و حرمتی خود بیشم. گلکی سپاس. هیتا دمه و پارتیا مدا هفدیتینه کی چه بو؟ دو هفدیتینه دا پسکرکا کدنوا ترکیه دا پنجی ساله بردوام دکه و ترکیه جی گره کردجی وجبی بیاره وجبی نباشی zarar ediydiye. Ev çava vere çare serkirin. Jiropeva reki çava vere meşandın. O de Türkiye'de tamamı embejin partiye siyasi embejin o Rusipi embejin gel ev çava behevdura bimeşin. Serbiya hevditin hat hevditin ki bu. O em Serbiya me fikru peyamexwani zaman heyeta demeji wanji fikru peyamexwani zaman gereki baş penç derbas. Karım geldi. Başa nerina Öcalan geheşteva? Yani nerinavi brasti bimera parvene kirin. Lebeli tiştük mefhem kir dibêjin em Öcalan dixwaze ev piskirek çareser bibe da warê siyasî da bê çek bê kuştin bê xweyn were çareserkirine îro rojhilata navî o Türkiye gelekî rêkî giring da derbas dibe ji ber wî jî wextê çek derbas biye da warê siyasî da gerem hinkî gava bavêjin yani vihanîn ziman. Hûn çawa li peyamên Öcalan dinerin weke Partiya Paşarojê? Yani em peyamê Öcalan zêdetir em li Türkiye dalî aboriya Türkiye'de aramiya Türkiye'de em lê dinerin. O Partiya Pêşerojê jî di bernama xwe da ji mevê piskirekê çawa çareser be mehaniye ziman. Bi rastî îro em tiştek ku dibînin 5 sal berê wextê me partiya xwe ava kir tiştek ku mehaniye ziman îro jî wa em bêjin Öcalan jî hükümete Türkiye jî devlete Türkiye iştîne zaman ev çak bernama me da jî derbas dibe ev piskirek bi kuştinê çinabe bi siyasetê çareser dibe îro jî em viya dibînin ev ya gerekî tişkî baş e li Türkiye ev 5 sale kuştina nava Türkiye o da alî aborî da jî paş ve çuna Türkiye evet sereke psikereka Kürdaye sebebi psikereka Kürdaye jibunavi hükümete Türkiye'ci devlete Türkiye'ci em dixwazin o roki zûtir ne derengi roki zûtir ev psikerek çareser bibe. Başa çawa bi çi awayî nerîna we li ser pêvajoya aştiyê çi ye? Yani ez biya bêjim îro li Türkiye'de tişkîkûn ney xeberdanê ney ser ziman tune em dixwazin di siyasetê de van gotin û peyamê xwe em bînin ziman bi rastî îro di alî zagon û makezagonê de eger hinkî gav werin avêtinê bi nasnameya Kurda em bêjin di alî zimanê Kurdî bibe perwerdeyekî fermî yani em wisa bêjin o nasnamekî were nivîsandinê di psikereka Kurda gelekî pêş da yani ji buna çareserkirinê gavê baş tê xwanê kirin ji ber wî em bêjin di van xusûsa da daxwaziyê me jî partî em bêjin Partiya Pêşerojê em jî vana dixwazin di warê zagon û makezagonê da hinkî temînat werin nivîsandinê em bêjin ji bo Pêşeroja Türkiye ev ya tişkî pir baş ev bibe çimkî em bêjin Pêşerojê de hikûmeta Türkiye were veguhandinê
o yeki em bêjin jadperest were ser hikûmetê em bêjin cardinê ev piskirêk dar keve ev ji bina Tirkiye jî ji bina Kurda jî ji bina Tirkiye jî gelekî nebaş e. Ji ber wî eger di alî zagonê makezegonê de teminat werin danê û ev pêşter ku hikûmetekî nû ya jî em bêjin yekî nijadperest were Tirkiye ku viyan neguherîne ev ji bina Tirkiye jî ji bina Kurda jî ji bina Tirka jî û ji bina rojhilata navî jî gerekî baş e. باشە بنەرینە ئەوە برێز ئایدن ئاک پارتی و MHP cidîne li ser pêvajoya aştiyê? Yani tiştekî do me di hevdîtinê de civînê de me dît ana halê hazir MHP û AK Parti jî dixwazin ev piskirêk çareser bibe. Me wî wisa fehm kir. Lê belê pêşerojê de şertê çawa wê derin holê û gavê çawerin avêtinê bi rastî di wî xusûsê de gotinekî parve nekirin. Yani ez wî dikarim bêjim. Lê belê tiştê ku hanîn ziman gotin birêz Devlet Bahçeli jî û AK Parti jî halê hazir bi başî û bi çêbûnê hevdîtina çêtkin. Te jî got pirs bawayekî siyasî û diyalogê tê çareserkirin. Hemû daxuyanî jî behsa danîna çekan dikin ji aliyê PKK ve PKK wê çek deyne? Yani evya tiştê ez dibînim eger Öcalan bêjin çek û rextê xwe deynin û kuştin biraj nava Tirkiye derê xwe nêrijandinê ez bawerim evî çeka deynin wisa xwanê dike yani wisa hatin ziman Kengî wê deynin li gorî wan nîqaş û gotûbêjên ku hatiye kirin? Yani evya rokî em bêjin falan roj ya jî meha pêşe me tişkî wisa nad ziman bi rastî lê belê eger piştî ku şandeka heyeta demê van hevdîtinê xwe qedandin şûn da cardinê ev herin ba Öcalan ev çax evê daha rokî bînin ziman ez wisa bawerim yani ana halê hazir tişkî nanîn ziman yani. Belê. Ew çi mafin ku dewleta Tirkiye amedeye bide Kurdan? Yani evya bêjim îro herema me yani em bêjin va nêzî 100 sal e herema me rojhilata navê alî Sûriye, Iraqê, İranê û alî Filîstînê ev piskirêk her daim gelê gel ji gel ra bawermend ne bawermend Kürt be Ereb be çi be gelekî zirarekî mezin da ye vê heremê ji ber wî hikûmeta Tirkiye jî tiştê ku ez dibînim ev biyerek li Sûriye jî çêbûne şûn da cardinê ev biyernên nav Tirkiye û em bêjin vê heremê cardinê ew nebin çê nebin ev biyer mezin nebin ji ber wî van gava ê bavêjin wisa tê xwanêkirine. Lê gavên ku bavêjin dê çi astekî debe yanî çi mafî çi heqî wê bide Kurdan? Heta çi qasî vekiriye? Avê kumanî ziman yani eger van mefa eger vê pêvajiyê pêş de here ez bawerim dalî zagonê de makezegonê de ev hinkî gav werin avêtinê û ev hinkî dalî mafê mirovatiyê de jî ev hinkî gav werin avêtinê. Baş e serokê partiya we birêz Ehmed Daûdoglu di siyaseta derve de kesekî vekiriye û xwedî nerînên taybet bû jî. Nerîna we li ser rewşa Sûriye çi ye gelo? Yani ez biya dikarim bînim ziman îro li Sûriyê em bêjin van nêzî 10-12 sal e yani pir xerabiyên mezin çêbûn lê îro rewşekî nû derketiye holê ev rewş ji bûna gelê Sûriyê hemû ji bûna aştiya navwan pir taybet e ji ber wî jî partiya me jî û serokê me birêz Ahmed Davutoğlu jî em di vê fikrê de ne gelê wê heremê yani Kurdê wê derê be bisilman be bawermend be ne bawermend be evana tev di nava makezagonekî însanî
مرواتي و بديمقراسي بهبدورا بمشن و دناوا واندا جاردنه بيري نو درنين هولي به اوه ان گرینگ جی از ویجد کارن بیجن gelek Kürt ve hereme sivil zarar ne binin o hakkı van mafevan be ali bir insaniyeti be ali yani be ali müruvvati be ali demokrasiyi peşta bibin o ve hereme bibe herema ki aşiti ne be herema şer o küştene ve dama paşiyeci tişteki em dibinin denava hükmetan nu Suriye o em bejin hezi ali Rojava jî hevdîtin çê dibin evana jî baş ali pêşa rojê da aştîkî nû çêbibe em baş binin yani inşallah xerabiyê nû çê nebin yani. Ji bo Kurdan li Rojavayê Kurdistanê gelo hûn qebûl dikin ku bibin xwedî statoya xwe? Yani ez vîya bêjim îro Kurd ê derê bibin xwe statûyê bi rastî ji bûna Türkiye jî baş e ez fikra xwe dibêjim ji bûna Türkiye jî baş e îro herema Kurdistana Iraqê çawa ku dostê Türkiye'ne o dali bazırganiye da ali evlehiye da bir Türkiye'de tevgerdi ben ez bavarım Rojava'yı Suriye'ci eğer lüderi bina Kürdistan'a Irak'e çiki nuji çebebe jibuna Türkiye ne evke ne zirare kare çünkü gele Türkiye embejin ve hereme Kürde ve hereme o Suriye Irak İran tev navavdudane em tev bevdura mazın da ben em tev bevdura jî biçük dibin ji ber wî eger Kürde ve deri aramiya wan baş be o embejin aboriya wan baş be dali demokrasiyada peşt ve herin evana li Türkiye jî evê cî bibinin Türkiye jî emej bu ara sereme bilind be Türkiye jî hükümeta Türkiye jî devleta Türkiye jî karavan bibine ziraran nabine yani ji ber wî hükümeta Türkiye devleta Türkiye biraz Kürt evleri biraz ne tırsa yani tişkî ku were tirsandan etine ji bûna vê heremê ji bûna aramiya vê heremê jî dibêjim ew daha baş bibe. Çünkü statüya vê derê baş. Statüya vê derê vê herema me jî mixabîn bir şeklekî ew tike yani rahatsız tike yani dikarim wî bêjim. Çünkü 2014 da 2015 da li wê derê gava şerê mezin çêbû ve herema me jî pê huzursuz bû li vê heremê jî nexweşiyê mezin derketin holê ji ber wî statüya gelê Kürt Suriye jî Iraqê jî Îranê jî ji bûna me jî ji bûna Türkiye jî gelekî giring e dikarim wî bêjim. Danûstandin vera Hesedê û hikûmeta Tirkiyeyê hene? Yani hala hazır bir rastî divê xusûsê de fikra me tune tam nizanim lê berê tune be jî ez dixwazim çê bibe yani çê bibe ji bo çi ji bûna gelê wê herema ku em bêjin li wê derê ana jiyana xwe berdewam dike gelê sivîl zirar nebîne ku tune be jî ez dixwazim çê bibe yani çünkü 2012 da 2013 da şande SDG hatın Türkiye yani hevditina çet kirin etxwazim carne çebibin yani çünkü hevditin çıkar çebibin başı cevka çebibin. Hîn eger aweyeke heye ku operasyonên leşkerî Türkiye esayişa welatê xwe biparêze yani operasyonên leşkerî li dijî Rojavayê Kurdistanê pêk bîne? Yani evan em bi rastî ez inşallah tişkî wisa çê nebe ez wisa dikarim bêjim eğer operasyona askeri çê bibin û gelê sivîl li wê heremê zirar bibîne bi rastî ji bûna wê heremê jî ji bûna me jî ne baş e em naxwazin Türkiye jî bikeve tengasiyê em naxwazin Kurd ê wê heremê jî bikevin tengasiyê ji ber ku tengasî çê nebin jî şerê askerî na bi diyalogê bi diplomasiyê
û bu hevdîtina bi civîna ev mesele ev piskirêk tê çareserkirin. Ez bawerim û daxwaziya me jî ew e evan heyetê demê û çûndino hatinê îmiralî û em bêjin ev çareserkirina ji bo xebata çareserkirina piskirêka nava Tirkiye çika pêş te here ev operasyonê eskerî jî û em bêjin neyartiya SDG jî evî ji holê rabe. Ez wisa bawerim. Gelekî spas bo te Birêz Aydin Altaç, Serokê Partiya Paşa Rojeyê Amedê, her ji Amedê tu mêvanê Rûdawê bûyî.